Sibeha îro ji saetên sibê de rewşa bajarê Kobanê gelekî aram bû, bi xwe şer û pevçûn pir hindik bûn, kêm bû. Ema şer û pevçûne giran êvarîn li derdora li başûrê Kobanê li derdora riya Helebê qewimiyan di encamê de pêşketinek hebû ji alî hêzên Kurdî de li ser riya Helebê a medxela Kobanê û di wê derkê de gelek grûpên hêzê Kurdî çûn gihîştine gundên Dermik va gor ku hêzên Yekîneyên Parastinê Gel ji me re gotî û bi xwe ji alî başûrê rojhilatî Kobanê de derdora Miktelê rêxistina DAIŞ'ê gelek ne tu ew gulê hane doşka bû avîtine di bin cihê hane bin destê hêzên Kurdî de yanî rewşa bajarê Kobanê îro ev agahiyên talê ev vanan. Belê kak Mûsa, ji doh ve baran nerawestaye. Rewşa xelkê Kobanê li ser sînor û li Tirkiyê çawa ye? Xwe ew kesên ser sînor rewşa wan a gelekî zehmetiyan dibînin bi taybet piştî va baranên tetinî û ew derê hane ewana lê bi rastî yanî cêne cişkî nizm e gelek av û lê gihîştine wana wana gelekî zor dîn rewşa wana gelek xerab e û Belê kesek nehate bû ava kesek nehate bû ava. Te got çawa? Kes nehate bûa xelkê bin avê de mayîn. Bigorîn sewt gelekî ne baş e. Belê, kes bi hawara wa xelkê go di bin avê de mayîn hatin. Kesek kesek ranebû yanî bi rastî ez berî demekê ez bi wan re axiviyam wana munaşere dikin yanî gelek rêxistin ew ê dewleta Tirkiyê, rêxistinê Kurdî, Encûmana Niştîmaniyê Kurdî yanî bi rastî kesî ku tiştekî karibe ji wana re biqedimîne wana wîne ber çavan. Kesekî ku heta niha ti rêxistine çûnî nê bi wana, ti munazemat ne îxasî tiştekî gihîştî wana bi rastî tune yanî dema wana yanî rewşê wan gelek xerab e û li ê halî baş rojhilatî Kobanê bi xwe di hene dora 100 kesî li wê derkê hene li hinda nuqta gundê Merdismêl di hinî saetê sibê de endamê rêxistina DAIŞ'ê bi erebake xwe hatine cem wana û li ber di ber sînorê Tirkiyê re hatin yanî li ber eskerê Tirk hatine cem wana û ewana tehdîd kirin ku em ê we li vê derkê nebînin divê hûn deşe vê derkê kin û derbasê wî halî bin îdina em we li vê derê nebînin. Xwe yanî rewş vaya gelek xerab e ji halî rojhilat û li halî rojava jî bi taybet li wê derkê çi ku jor 2000 kes re hîn li wê derkê ye û pirranî wana ew dî malbat in, zarok in, pîrek in. Rojnamevan Mûsa Besrawî li ser sînorê Kobanê ti bi me re bûyî gelek spas.